Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bawermendên hêja, seyda û feqa û melayên bi rûmet em hatîn ser minasexata sekinîn. Fêkiyê vê meselê minasexe ye. Yanî em bêjî hemû berhev dibe dê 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 minasexe tê de kom dibe. Minasexet heqîqeten piçkê zor e. Wextê mirov dizane jî gelî zewq e. Vêca minasexet em ewilê berê xwe bidin ka mînha çi dibêje. Bêje mate an weresetin. Femate eheduhum qeblel qîsmetî. Kesek mir. Hinek waris man şûn ve. Femate eheduhum qeblel qîsmetî. Hê mal nehatî lêvekirin yek ji wan warisan mir. Fein lem yeris essanî geyrel baqîne. Eger meyîtê diduê warisê wî ji xeynî kesên mayî nînin, we kane îrsihum mînhu ke îrsihim mînel ewwelî. Irsiyeta wan warisa ji vî miliyê ewil wek irsiyeta wan ji miliyê pêşiyê ye. Cu'ile ke'enne saniye lem yekun, em miriyê diduê Heçku neyî qebûl dikin, we qusime beynel baqîne ke îxwetin we exewatin ew benîne we benatin. Wek hinik bira û xwişk û bira bimînin an hinik kur û keç bimînin, mate ba'duhum anil baqîne, hinik ji hene pêşiya hene dimirin diçin. Yanî eva henê wextê em niha îzah bikin ev vê dibêje me. Niha insanekî çar kur hebin û çar keç hebin. Na. Bibin waris bi hev re. Mal neyê lêkvekirin. Çar kur dikin heşt serî. Çar keç jî dibin 12. Ev mesela heşt 12 tê helkirin. Wextê em vê jî hê mal nehatiye lêkvekirin û ji xeynî van warisa jî tu waris dî nîne. Kurik mir. Êma sê kur, sê kur dibe şeş, çar kes dibe 10. Mesela wan daha hel dibe. Kurik dî bimire, hê mal nehatî lêkvekirin, ji bilî van warisa tu warisê wan nînin. Em di du dî jê dertêxîn, mesela wan ji heşta hel dibe. Bi vî şeklî ye. Yanî eger miriyên di duê ji xeynî va warisayê ve tu warisê wan nînin rêbas ev e. Vêca em hinek îzah bikin. Munasexet çi ye? Munasexet di luxet de bi mena jêbirin e. Yan bi mena guhertin e. Yan bi mena neqilkirin e. Di şerîetê de rakirina hukmek şer'î ye mirov hukmek dî bîne bêxe şûna wê de. Mîna ku Beytulmeqdis ji qibletî hat êxistin, dewsa wê de Ke'ba muşerrefe bû bi Ke'be, bû bi qible. Munasexet di îstîlaha ilmê feraîdê de hêja teqsîma terîkê çênebûyî yek yan didu yan zêdetir ji warisê meyîtê pêşiyê dimirin, wek ku niha me mîsal dayî, mal ji hin waris întîqalê hinek dî waris dibin. Vêca di mesela munasexetê de û teqsîma terîkê bi vî awayî mirov dikare îzah bike. Dema kesek mir, li pey wî re hêja terîke nehatiye parvekirin, kesek dî an kesin dî mirin, pêwîst e ev rêbaza henê bê şopandin. Wek ku derbas bûye, mesele çawa dihatin çêkirin, dîsa mîna wan meselan ji miriyê pêşiyê re meselek misteqil çêdibe. Warisên wî tên hejmartin. Behrên wan tên veqetandin. Pêwîstî, îhtiyacî bi teshîhê hebe mesele tê teshîhkirin jî. Ji miriyê di duê re meseleyek musteqil tê çêkirin. Çi ew kes warisên miriyê pêşiyê bin, çi waris ji bil warisên miriyê pêşiyê kesên dî bin, berên her yek ji wan ji terîka miriyê di duwan wê bê hesibandin, dema mihtacê teshîhê bin wê bê teshîhkirin jî. Wê bê nêrîn li behra miriyê di duwan, ew behra ku tewarus kiriye ji meriyê pêşê û mesela wî bi xwe, yan teshîha mesela wî bi xwe. Vêca, dema behra wî û aslê mesela wî yan teshîha mesela wî mumasil bin, mesela pêşê wê ji her du meselan re bibe camîe. Çimkî lazim e camîe çêbib. Dema behra wî ya ji meyîtê pêşiyê û wergirtî muwafiqê eslê mesela wî yan muwafiqê tesîha mesela wî be, em wifqa mesela wî digirin, li eslê mesela pêşiyê derb didin yan li tesîha mesela pêşiyê derb didin, reqema derbikeve holê dibe camîa her du meselan. Dema behra miriyê didoa ji mesela miriyê pêşiyê. Mubayînê mesela wî bi xwe be yan mubayînê tesîha mesela wî bi xwe be, eslê mesela pêşî yan teshîha mesela pêşî em li eslê mesela diduyan derb didin, hasilê wê derbê dibe camîa meselan. Vêca, piştî vê îzahatê, ji wan warisan kesê ku ji mesela duduwa bi tenê waris e werasetê digire, ew ê behra xwe bi derdana wifqa meyîtê duduya bistîne dema ku muwafiq be. Yan bi derdana temamê meyîtê duduwa wergire dema ku mubayin be. Kesê ku dibe warisê her du meseleyan, Ew behra xwe ji mesela pêşî bi derbdana wifqa mesela diduyan digire dema muwafiq be yan bi derbdana temamê mesela diduwan digire dema mubayin be. Behra xwe ji mesela diduwan jî bi derbdana wifqa behra meyîtê diduwan yan ji mesela pêşiyê dema muwafiq be yan bi derbdana temamê Behra xwe werdigire dema mubayin be, paşê berê wan tên komkirin, di binê camîê de tê rêzkirin. Eva henê îzahek holê bi ser hev bî. Ev melûmatên henê me dan hevdû, vêca niha înşallah bi çend tabloya em ê va mesela îzah bikin. Di vê vîdeoyê de em vê re nagihên zemanê me têra me nake ku em vê tabloya hene îzah bikin. Em ê înşallah di vîdeokê dî de yek bi yek ev gotinên me gotîn, ev îzahatên me kirîn li ser va tabloya em ê nîşa hevdu bikîn. Înşallah wê bê fêmkirin jî. Heta careke dî em bigihin hevdu bimînin xêr û xweşiyê de.